Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn. Temaşevan û guhdarên Bûer FM silavên Xwedê li we bin. Dîsa em bi we re ne li gel xelekek nû li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Hûn li me temaşe dikin ser betha mubaşir, ser weşana zindî. Ê ku bixwaze pirseke xwe bikarê bişiyênê di riya komentekê re, di riya te'lîqekê re ji me re bişiyênê înşallah em ê bersiva wî bidin. Ew di riya WhatsAppê re karê ser nemra 093 82 80 81 4. Ê bixwaze pirsek wî hebe têkiliyê me re bike, tevlî me bibe ser vê nemrê. A niha beriya em derbasî xeleka xwe ya nû bibin, bi navê Fiqh Siyam em ê herin navbera Kurd û ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM hûn bi xêr hatin car dî Xwedê Teala taata we û rojiya we teva qebûl bike înşallah Teala. Em îro roja siya ji meha Remezanê îro me înşallah derbas kir. Man kêl çend kêlî kêlîkek em ê înşallah roja me bi dawî tê. Em ê înşallah wilo rojiya me hemû bi xêr û bi silamet derbas bibe û Xwedê Teala xêra me û wa tev de û ecrê me jê binivîsêne. Ya muhim însanê misilman herîs be ser qebûlê ji ber ku yanî dibêje dibe selef salih razîbûna Xwedê li wa be kesên berî me kesê ew ew wextê ê wextê baş ehl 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 zemen salih dibe ê wana mesela îbadetê li cem wa tehsîl hasil bû yanî mesela rojiyê Yanî ne wek a niha meselen xema wê nedixwarin. Ino wella ez ê rojî girim, ez ê ji sibehê rabim heta êvarî bê xwarin, bê av. Ev ebeden yanî xema vê nedixwarin, mitala vê nedikirin. Welakin mitala çi dikirin, gelo Xwedê Teala wê ji me qebûl ke yan na. Fe heta ji me re werê, ne wella ez bêjim yanî keno ez haşa xwe ji Xwedê bêminet bikim. Teyib min girt Xwedê qebûl kir, qebûl nekir bi kêfa xwe ye. Haşa. Gerek însanê misilman ne bi vî rengî li îbadetê meyzênê daîmen misilmantî bi ti bi du çenga ye, bi du baska ye. Yek jê çengê el-xewf min Allah azze we cel û baskê dua jî el-emel billah azze we cel. Mero tirs hebe û ya dî jî hêviya mero jî bi Xwedê Teala re hebe. Yanî hêvî tenê Bê tirs nameşê. Yanî hema ez bêjim Xwedê Xefûr û Rehîm e û deyallah û yanî min tiştek nekiriye û ez hemû serê min û binê min teqsîr e û ez kêmayiya de me, ez bêjim na walla ez ez ê kevime cinnetê de. Wekeno haşa yeteella alallah. Yanî haşa bêbextiya li Xwedê dike. Kî mizgîniya cinnetê ji te re aniye? Ino me Ino Xwedê Xefûr û Rehîm e. Temam Xwedê Xefûr û Rehîm e, ev bêşek Xwedê Xefûr û Rehîm e, welakin çi? Xwedê Teala dibê Şedîdul Îqab e. Fe divê tu bi tirs jî bê û hêviya te jî bi Xwedê re hebin. Baş e însan hêviya wî gelek bi Xwedê re hebê. Xwedê Teala gotiye di hedîsa qudsî de, Ena inde husnî zannî ebdî bî in zanne bîye zannel hesen. Ez gorî zanna ebdê xwe me. Heger zanna te bi Xwedê baş be, wê Xwedê Teala gorî zanna te wê bidê te. Fe heta ji we rê baş e zanna xwe bi Xwedê baş bikin, welakin zanna baş bê emel nabe. Ez bêjim wela ez ê çim yanî xiradek sûkê ji min re lazim bê, ez bêjim ez dixwazim ew Tirmbêlekê ez ê bikirim, xweska ev tirmbêla he a min bana. Teyb baş e wextê ku perê te nebin û tu neçê mektebê û tu bazar nekî, çilo yê bibe tirmbêla te? Fe bi umniyata tenê umur çênabin, divê tu kar û se'î bikê di ber de. Xeleka me ya îro me em dixwazin ku fiqh siyam yanî mefhûmê siyam û rojiyê û ev umurê muteelliq bi fiqh ji ber ku gelek belkî dikevin şaşîtiya de di va mesela de. Yek jê mesela ewelen siyam çi ye? Es-siyam di zimanê erebî de huwel imsak yanî ez men'a xwe bikim Xwedê Teala ser Meryem aleyhisselam got Innî nezertu lirrahmanî sewma fe Xwedê Teala got bêje bêje wana innu min. Sewm kiriye ji ro ji şixaliyê, ji axiftinê. Fe tê rojî lugaten ji xeyrî xwarinê jî el-imsak an el-kelam ew el-imsak an el-hirak ew el-ef'al ji hemû kî re tê gotin sewm. Ema rojî şer'an siyam dibêjin imsakun an el-mufattirat ew tiştê ku difittirênê ji sibehê ji fecrê heta mexrebê ev ew şehewat ew xwarin û av men'a xwe jê bike. Kengî rojî ferz bûye? Rojî ferz bûye di îslamê de di sala diduwa ji hicreta pêxember aleyhî selatu we selam. Taban rojî berî me jî dihate naskirin li cem wa miletê berîn me. Xwedê Teala di Quranê de daye xuyakirin gotiye Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyam kema kutîbe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn. Îzan berî me Xwedê Teala rojî ser wan nivîsand lê belkî ne wek şiklê rojiya me ya ku em digirin. Pêxember aleyhî selat weselam Di hedîsê de mana hedîsê gotiye ew ferqa rojiya me wan e inu em dirabin sihûrê ewna narabin. Û ekî de furuqin dî jî hene belkî em ne mutteli'in serê. Taban rojî yanî bengehek ji bengehê îslamê ye yanî stûnek ji stûnê îslamê ye misilmantiyê ruknek e. Fe pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Buniyel îslamu ala xems, Misilm îslam ser pênc rukn e, Şehadet en la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, îqamus selah, îtauz zeka, sewmu Ramadan we hiccul beyt limen istata'a îleyhî sebîla. Ev her pênc îzen şehde, şehdebûn, la îlahe îllallah Muhammed Resulullah, limêj, zekat, rojî, hec ê ku karibê heriyê de. Fe evna Pêxember aleyhî selat we selam daniye. Yekî yekî hat pirsek ji Pêxember kir aleyhî selat we selam got ma ji xeyrî rojiya Remezanê tiştek ferz bi ser min heye? Got na. Ke ferz tiştek nîne rojî ji xeyrî meha Remezanê. Lê belê rojî nindî hene ew rojiyê dibêjin xêr em bi kurmancî dibê xêr e bi erebî em bê sunnet e. Ew ew sunnet weke meselen duşemb û pêşemb Pêxember aleyhî selatû weselam rojî digirt. El eyam el bîd sêzdehê meha qemerî û çardehê wê û pazdehê wê ne Pêxember aleyhî selatû weselam rojî digirt. Pêxember aleyhî selatû weselam meha Recebê digirt, meha Şe'banê digirt, dehkê Zêlhicce roja Erefê digirt, şeş şeşê Şewalê, şeş roj ji Şewalê, ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Men same Remedane we etbe'ehu bi sittin min Şewal, kane ke siyamid dehrî kullih. Yanî ê ku meha Remezanê bigirê û piştre şeş roja rojî bigirê, Şewalê, meha piştî Remezanê, weke keenu sal tevî bi rojî bû. Ew rojin dî hene weke Tasua û Aşûra, ev timam ev sunnet in Pêxember digirt aleyhî selat we selam welakin ne ferz e. Ê bigirê sunnet çi ye? Tu pê tu bigirê tu xwedan xêr î lê tu negirê guneh ser te nîne. Ev e mane mana sunnetê. Em tênin bîra temaşevan û guhdar ê bixwazê pirsek bişênê ser komintekê re, diriya telîqekê re, ser weşana zindî, ser yan ser watsê bişênê 093 82 80 81 4. Kesê ku rojî nagirin hukmê wana çi ye? Taban ê ku rojî nagirin yek ji di du ye. Ya imma dibêje rojî ne ferz e û ez nagirim. Ev na hukmê wî ne qet'an ev kufr dibe bi îslamê, bi misilmantiyê. Ji ber ku ev înkara tiştekî hatiye naskirin di dîn de weke dibê bi darûra yanî her kes nas kê. Ev me got ev stûnê îslamê ne, stûnê misilmantiyê ne. Fe ev na kufr dibe ê ku bêje ev çi rojî ye? Yan henekê xwe bi rojiyê bike, yan bêje rojî ne ferz e, ev na qet'en ew ji dîn derdikeve û weke dibe diçe ser miletek dîn ne ser mileta îslamê we bitalî kufr e. Emma ê diduwa ê ku nagire rojî. Keselen nagirê dibê bi Xwedê rojî ferz a û bi Xwedê Xwedê Teala ekîd e ji mesleha me re aniya. Lê subhanallah nefsa min daîf e û ez nika yanî ez nikarim bi nefsa xwe û yanî ji min re dua kin belkî Xwedê min jî hîdayet bike yanî ev ne em nabêjin ev nabê kafir ev ne fasiq e yanî ji rêya dîn derdikeve ji rêya Xwedê Teala derdikeve. Taban Xwedê Teala rojî ser me ferz kiriye ne ji bo xatirê em xwe bi tî û birçî bikin. Hikmetin di vê rojiya hanê de hene. Yek jê ino ji bo xatirê ev însanê ku sale we qat xwarinê dixwe û zikê xwe dadigirê ji ji xwarinê û ji hilwiyata û ji fêkî û ji weke dibê esair û meşrûbata fe yanî mihtac e ku ev dil xaseten meselê tibbî de yanî textor dibêjin dibê însan mihtac e yanî ên textorê ne misilman teqrîrê tibbî ê ne misilmana derxistine gotiye însan mihtac e di salê de di di wextekî de demekê xwe ji xwarinê qut bike fe ev Ev rojiya me ya meha Remezanê xwe ji xwarinê qut kin ji bo ew cerasîm û ew bekteriya, ew nexweşiyê di cism de hemû wextê ku texziya xwe nebînin hin bi hin dimirin. Taliya Remezanê însanê misilman derdikeve û li bi sihet û bi quwet û bi neşat. Fe ev dilê hanê yanî ku bişe'rê bi muraqebeya Xwedê Teala. Yanî rojî Bêguman rojî însan dikê haleta der yanî melaîketê melaîkiyetiyê de ye yanî. Yanî Pêxember aleyhî selat we selam wextê jêr gotin el îhsan çi ye? Got el îhsanu en te'budallahe keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yerak. Îhsan ew e ku ti Îbadetê ji Xwedê re bike keenû tu Xwedê bi çavê xwe dibînî. Keenû Xwedê li pêşiya te ye û tu îbadetê tu jêr dikî. Zanibe heger ku tu wî na nabînî ew te dibînê. Fe ji ber wilo Xwedê Teala di hedîsa qudsî de gotiye, Kullu amel ibni Ademe leh illa s-sewm fe innehu lî we ena eczi bih. Gotiye hemû emelê ibnî Adem ji jê re ye illa rojî ji min re ye û ez ê ci ecrê wî na bidimê de. Taban ulema gelek di şerha vî hedîsî de gotina yek ji wan e ji ber ku însan digihênê dereca muraqeba Xwedê Teala. Yanî meselen ana tê vegerê malê tu tî ye yan tu birçî ye û xwarin û av pêşiya te ye tu ne dixwê û tu ne divexwê. Çi manê? Ji ber ku tu zanê Xwedê Teala te dibînê. Belkî ev şiûr bi hemê wextê salê bi me re derbas nabe. Eno bi muraqeba Xwedê Teala em behsihin û em zanibin ku Xwedê Teala şahid e ser me û me dibînê û em bin nezara Xwedê Teala de ne û melaîket emelê me dinivîsênin. Ya dî jî Ino Remezan ew daîmen wek me gotî ew halet şeba li cem însan yanî wextê ku di Remezanê de zikê wî na qurqurê dike û birçî ye fe li vir li vê dê gerek mefrûd e bi şiûrê însanê feqîr bihsehê. Belkî aniha tu ji sibehê heta êvarî tu xwarinê naxwê tu vê ev halet tir çêbû. Di vir de Zanibe hinek hene belkî xwarin nîne belkî roj jî pê de belkî neheqê nan bi war tune ye. Fe ev jî dihêlê ku însan bişerê bi feqîra û bi kesê belengaz. Fe li vê dê jî bangek em dibêjin ew kesên têr hey ji feqîra hebin. Sedaqatê xwe, zekata xwe em bakin tuccara ji vê minberê, minbera bûyer em bêjin we es'arê xwe zêde nekin yanî beriya beriya Remezanê gola 15 mehelata ji di vî bajarî de li bajarê Hisiça got ku 15 tucara e'lan kiriye wê bidaeta xwe bi rasmal bidin yanî. Ew weke dibê bi si'ra cumlê ew bi rasmel. Fe ev mubaderatin gelekî baş in, em dişecce'ênin. Ew kesê ku tu şînkayî difiroşê, ew kesê tu goşt difiroşê, tu mirîşka difiroşê, tu tacirî. Di meha Remezanê meha rehmê ye. Rehmê bê erdê bikin ji bo xwe ê li ezmana rehmê li we bikê. Fe ev bangeke em dibakin tucara û heyş feqîra hebin, arîkariyê bi wa re bikin. Yekî hat yanî çend wereqî kêm bin heqê tişkî pêr nebê wîna efû bikin. Bixe ber zekatê de, bixe zekata xwe ber zekata xwe de. Yanî bi heyş feqîra hebin. Hey ji kesê muhtac hebin. Şirûtê rojiyê çi ne? Em ê derbasî mesela şirûtê rojiyê û yek jê divê misilman bê. Ser insanê ne misilman yanî ke hukm dunyewî ne ne wacib e. Ji ber ku bil esil ne misilman e û behweriya wî bi vî tiştî nayê. Yanî bi vê rojiya me û bi vî Xwedayê me û bi vî Peyxemberê me aleyhî selatû weselam û bi vê kitêba me ya ku emrê me kiriye bi rojiyê, behweriya wî pê nîne. Feser hukmen ne ferz e, welakin uxrewiyen muhasebe serê zêdeyî ser ku ser kufra xwe ew ser ser muhasebe ser terka rojiyê jî wê muhaseb bê. Fes rojî ne wacib e serê ku hukm dunyewî Ew însanê ne misilman. A duduwa divê mukellef bê. Mukellef çi ye? Yanî balix e, yanî emrê yîna ketiye bilûxê de 14 15 sal ew yanî ji 13 heta 16 însan dikeve bilûxê de. Xaseten menatiqê me menatiqê mu'tedil in. Yanî 14 15 dikeve bilûxê de. Ya duduwa ku aqil hebe. Ew însanê ku aqil nebe, însanê dîn be, însanê hişê wî na nebe, ne ser we'ya xwe be, ew jî ne mukellef e. Ne mukellef e ji ber ku menat teklîf eql e. Wextê ku aqil nebe, teklîf dirabe. A dî jî Taban Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, delîl ser vê gotina me, gotiye rufi'el qelemu an thelâthetin, anil naîmî hetta yesteyqiz we anil sebî hetta yehtelim we anil mecnûnî hetta yefîq. Ew însanê ku hişê wî nanebê. Ya dî jî divê şirûtê rojiyê divê uzrê wî na nebê. Yanî ew e'zarê ku men'a wî ji rojiyê bikin divê nebê. Ew e'zar çi ne? Bi nisbê ji pîrekê re, ji jinê re yanî dewra şehrî heye, uzra şehrî heye, em bêjinê de şer'en dibêjinê de heyd, ew Pênc roj in, şeş roj in, yanî sê roj in heta hemû hemû jî hemû jî ev haletê hanê jin in hene belkî sê roja paqij dibe hinek hene heftîkê dimênin hinek hene pênc şeş roja dimênin heseb yanî her pîrekek tebîeta wê ne. Ya duduwa ew nîfas dibêjinê de Piştî wîladetê dibêjin çile. Ew çile yanî çilrojî xalîben 40 rojî dimênê û eqelê wêna belkî kêlîkek bê. Yanî piştî wîladetê kêlîkek xwîn dît û piştre sekinî xilas tahir bû xilas wê li îbadetê vegerê wê karibê wê rojiya xwe bigirê. Emma xalibê wêna 40 roj in belkî yê hinka zêdeyî wilo bê belkî yê hinka kêmî wilo bê elmuhim yanî xalîben ev ev heddê wêna ye. A uzrê duduwa ê ku men'a rojiyê dike ew halete ku insan ji hişê xwe bikeve yanî dilê wî borî di Remezanê de bi roj û nerabû heta nêzîka yanî ber ber ro herê ber ava ew nêzîka mexrebê ew ezarê me got ê ku yanî dihêlê ku insan heq didiyê de ku bifitirê Yek ji wan e nexweşî. Xwedê Teala gotiye, Wemen kane merîdan ew ala seferin feîddetun min eyyamin uxar. Fe însanê însanê ku nexweşî lê hebin wextê ku nexweşiya wî ne mueqet bê Karê ku piştî Remezanê bigirê ew ne wê bifitirê tiştekî nadê heta pişt heta roja xwe qeza bikê rojiya xwe. Ema ew însanê ku nikaribê ji binî rojî bigirê yanî ji ber ku nexweşiya yî daîmî ye mesela hinek hene halatê nexweşiya şekir bilind e bi wara yanî di rojiyê de û dervî rojiyê de nikarin bigirin. Fe evna wê kefara xwe bidin. Yan hinek mesela meşakilê dil bar hene. Heseb ku textor bêje yek, yanî miyara wê na çi ye, miqyasa iftarê çi ye bi nisbê ji nexweş re, yek jê yan ew diktorê ku sîqa bê, misilman bê, ji Xwedê bi tirs bê, bêjiyê de bêje ku ti rojî bigirê wê haleta te xirab wê xirabtir bibê. Ev yek. Taban ne hemû textor, textorin hene bi ware firq nake yanî. Gun meselê guneh û ma guneh. Yanî yekî ji min got, got ez çûm cem textor, got textor got em got bifitire û gunehê te di sikura min de. Yanî însan çi raştiye gunehê xwe heta ku karibê rajê gunehê xeyrî xwe. Fe gerek ev cur'eta hanê li cem me nebe û em yanî weke dibê hisaba bikin. Emma ew însanê hinek têne li cem min, ez ne textor im, welakin pirsa xwe ji min dikin, no ka em rojî bigirin wele ne, ez dibêjim wan negirin. Dibê haleta me wilo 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 ye. Miqyasa nexweşiyê di şerîetê de dîn de yek yek wextê ku tu zanibê tê rojî bigirê wê tê nexweş kevê. Ev yek. Yan yek ê di duwa ku tu zanibê yek heye û nexweş nexweşî berê pê re heye wextê ku rojî bigirê wê nexweşiya wî zêde bibê. Ev di do. Ya sisiya ew însanê ku nexweş e û yanî dermanê xwe distênê û bi roj divê dermanê xwe bibê û sewa ila vexwê yanî wê zû rehet bibê ku yanî ve tewcîhatê textora pêk bênê lê wextê ku ne pêk newênê wê nexwe şîfea wî ne rehetbûna wî wê exirê ev ev her sê haleta de ji heqê wa ye bifitirin ke nexweşî. Sebebê di dua ji fitrê re ino es-sefer et-tewîl ew sefera yanî gotiye 40 83 kîlometr teqrîben weke ji vê dê heta Hisiça em ê bêjin ev mesafet el-qesr e yanî bi nisbê ji mêjê re fe wextê mesafet el-qesr hebê karê bifitirê jî. Welakin ku ji destpêka rojê ne wele bû nîro û hate bîra wî herê Hesekê na çê nabê bifitirê. Welew aniha yanî ku bêje meselen wela ez ê çime Şamê bi tayarê ez ê çim. Ji vir heta Şamê tayare saetek e. Welakin mesafet heye. Çi qasî wesailê seferê rehetî bin, xweşî bi tê de hebe jî, illa Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Es-seferu qit'atun minel ezab. Sefer her dimênê ezab, tê ji vir çê metar û tê çend saeta di întîzarê de bê û tê heta teyare werê û tu herê metarê Şamê, ji metarê Şamê heta tu bigihê cihê xwe, yanî acizî ye. Gelek meşeqet tê de heye û dînê me de Xwedê Teala di heyva Remezanê de gotiye, Şehru Remezane ellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkumuş şehre felyasumhu ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxer yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Xwedê Teala rehetiyê ji me dixwaze, yusrê ji me dixwaze. Xwedê Teala ne ser me teng dike haşa. Ya dî jî mesela El-aciz an es-siyam, ew kesê ku nikarin rojî bigirin, ne ji ber seferê ye û ne ji ber nexweşiyê ye, welakin hinek hene tebîeta wan nahemlênin, gelkî bunya wan zeîf e, yan xityarî, yanî zilamê mezin bi emr, ew pîreka mezin bi emr, ewna wê kefara xwe bidin û rojî nagirin. Yanî xityar in, quweta wana nîne. Fe evna Xwedê Teala di heqê wa de gotiye, Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Ew kesê ku gotiye Ibn Ebbas dibêje razîbûna Xwedê lê bê, gotiye mana alellezîne yutîqûnehu çi ye? Gotiye ew ew pîreka xityar, ew ew zilamê bi emr mezin. Ev her du ev her du jî karin. Bifitirin û kefara xwe bidin bes wê kefara xwe bidin. Ne wek nexweşiya ku meselen ke bifitirin û pişt re qeza xwe bikin. Na, ew ne haletek dî ye. Ema ev ne yanî di Remezanê de û dervî Remezanê de weke ew nexweşiya em bêjin mustemir yanî ya daîmî ye yanî rehetî jê rehet nabê. Ew jî kefara xwe dê weke ew însanê ku nikare. Fe Ibn Ebbas gotiye, Ew pîreka mezin e û ew zilamê mezin ku nikarin rojî bigirin, ji dêla her rojekî bifitirin wê xwarina miskînekî wê derxin. Ser sîreta kefarê û fitrê em ê bidin xuyakirin ji temaşevan û guhdara re. Îsal li cem me hatiye heddandin, yanî tiştê ku em jêr mirtah dibin, 10,000 Wereqê sûrî ev ne kefara rojiyê ye. Yanî yekî ku bifitirê çend roja bifitirê her rojekî wê deh hezara derxê. Seh rojî fitirî wê 300 hezarî derxê. Ev ne kefara rojiyê. Yan însanek feqîr e dibêje welle ji min nayê ez 300 hezarî derxim pere mire nînin. Ku dikaribê Ê feqîr, xwarina xwe ti çê dikê ti çê dikê. Yanî fitara zarokê xwe ti çê dikê, çê dibê çê dibê. Têra jê sênîkê nanek ser bê bîheys inûk têra însanekî bikê. Yekî feqîr cîranê te heya, yekî feqîrek hersê bînayetekê ya, yekî amil e, yekî hate devê deriyê te, ew wecba hanê, wecbek xwarina te çi bê ji xwarina xwe. Tê bidiyê de Bi nanê wê nara ka çi pê re tê, tê bidiyê de ev dikeve ber kefara te de. Wextê ku tu bêje wela ser min giran e, rojê 10,000 û mehekê 300,000 ji min nayê, tu karê wilo bikî. Ema yek bêje wela ez ji bin nî me'dûm im, tişkî min na nîne, ew ser dikeve, kefara ser dikeve. Ew fitre jî, fitre jî wextê ku pêr nebê, ana meselen îsal li Şamê hedidan ne 25,000. 25,000 fitra her însanekî yanî meha Remezanê hemû Pêxember aleyhî selat we selam dibêt hedîsê de Ferada Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem sedaqetel fitrî sa'an min temrin ew sa'an min şe'îrin ala kullî reculin ew imra'etin sagîrin ew kebîrin hurrin em ebd. Ev ser ve timama ferz e. Fe te 25,000 Yanî ji 15,000 weke îdara zatî hedidandiye saziya îslamî, saziya dînî, olî 15,000 hedidandine ev ne edne kêmê wê naye û tu çiqa tu karibê bi te re heye tu 25,000 a tu bidê bide. Bêhtir jî tu bidê bide. Çiqas tu xêra xwe yanî kêm neke. Yanî îro ez şexsiyen ez ez ji 15 duh û 15,000 ez mirtah nabim. Ez dixwazim 25,000 wereqe bidim her nefsek min e. Şeş nefsê min hene li malê de ez 150 hezarî bidim ez pê feqîr nabim yanî. Yanî ez kêm bikim ez bikim 15,000 ji 25,000 ez bênim 15,000 a min 10,000 kêm kirin. Şeş nefsê min in min 60,000 kêm kir ez ew 60,000 wê çi kê ji min re yanî. Îro yanî heqê ne heqê ferûçkê ye yanî. Tiştek pê nayê. Fe heta ji werê yanî ê ku pêr hebê bere qelsayiyê nekê, qesîstiyê nekê, bere destî negirtî bê li xêrê. Bil'ekis çi qab te re hebê bide û bere xêra te jê werê. Ema însanê feqîr bê, em karin bêjinê de fitra xwe jî dikaribê ji 10,000 heta 15,000 a tu bidê, mala te ev e û Xwedê Teala ji te qebûl kê, fitra yanî fitra zarok e ji xeyrî kefarê. Evna bi nisbet meselê fitrê û kefarê wilo em hatine dawiya xeleka xwe îro. Em ê îro bi duakê em ê berdawî bikin inşallah teala. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sifatê xwe kê, tu bi hurmeta Muhammedin el Mustafa hebîbê xwe kê, tu xezeba xwe ji me dûr bikê, rehma xwe li me bikê, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eymin bikê, li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikê. bike, li ber mirinê eymana me qayîm bike, di heşrê de me fêhtkar neke, li ber mîzênê me deyndar neke, di ser pirê ve me derbas bike, deriyê cehnemê li ber me bigire, ê cinnetê li ber me veke, Cinnetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we selleme cihê me çêbike, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe ya Rabbî tu dilê me geş û şahî bike ji me û dê û bavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û çiqa kesê temaşevan û guhdar saeta we xweş we sallallahu ala Muhammed en-nebiyil ummî we ala alî we sahbî we sellem welhamdulillahî rabbil alemîn wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.